şehîdek sozeke nû a tolhildanê ye. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana Şehîd Ciwan e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Ciwan Hisên. Navê dayikê, Emîna. Navê bav, Hisên. Cih û dîroka ji dayikbûnê, Qamişlo, sala 1983an. Cih û dîroka tevlîbûnê, Qamişlo, sala 2013an. Cih û dîroka şehadetê, Şedadê, 15 Nîsana sala 2021an. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Ciwan nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser jiyana Şehîd Ciwan, taybetmendiyên kesayeta wî, tevlîbûna wî nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, hevjîna şehîd, Wiha Mîreya Orkêşê Fêmre bîranînên Şehîd Ciwan vegotin. Navê min Leyla ye. Ez hevjîna Şehîd Ciwan im. Naskirina me di sala 2005 de bû. Em wî çaxî me hej hevdû kir û ez hat ez xwestim. Lê piçek siûbat tê de hebûn lê em gihane hev elhemdullah. Û got me jiyaneke xweş bi hev re derbas kir. Got bê yanî siûbat tê de hebûn ke aliyê ke aliyê madî ve em siûbat me derbas kirin. Lê Şehîd Ciwan rastî însanekî gelekî henûn bû. Hij ji hevalê xwe dikir, hij ji merivê xwe dikir û yanî çi însanî çi jê re gotibana yanî ji na devî de nebû rastî. Alîkariya hevalê xwe dikir. Yanî misteed bû ji devê zarokê min ji mala me qut bikê kir devê yê hevalê xwe de. Kêfa wî ji kêfê re dihat. Rastî got dihate malê piçkî me'dê me kiribana got ez bi şaşîtî hatime malê. Bikenin. Yanî hiznê nekişênin. Çi çê bibê bikenin. Nedihişt yanî wilo yanî me'dê me kiribana. Digot çi çê bibê guhê xwe nede ştixalî xelkê. Yanî rastî hij tiştê wilo dikir. Nedixwest hizn hebê. Kêf dixwest. Teamuleta înekê bi malê re xweş bû, bi zarokê re xweş bû. Carna got dirabima zaroka digot çima tu dirabê wa, nerabe wa. Ma kî te heye zarokê te pê ve. Teamuleta wî bi me re jî xweş bû. Yanî û ekteriyê caranê ji 2011 ve di nav kar de bû ji xwe. Yanî bêja ji wî çaxî ve me hew ew dît. Karê xwe ve bû. Her heyvekê carna du heyv, carna sê heyv diqedihan. Nedihate malê. Zarokê me ew ji bîra kirin. Zaroka wî ji bîra kir yanî rastî her dikê mezin jê re digotin xalo. Nema didîtin. Carna dida devê derî digot mama zilamek bakê te. Ez derdiketim min digot ma ne baba ya. Yanî şer de bû, di kara de bû, nav hevalê xwe de bû. Em li Qamişlo bûn. Ez di mala bavê min ji Tirbespiyê ne û Şehîd Ciwan ji Qamişlo bû. Berê tu kar nedikir emel adî bû. Emel adî bû meselen rojê 150 wereqe bû, 200 wereqe bû. Meselen zarok ser şîr bûn, siûbatê me ji vî alî ve hebû. Weke dibê heta me zarokê xwe mezin kirin. Elhemdulillah weke dibê Hin bi hin hin bi hin me ber xwe dît. Zikrayatê got dihate malê me'dêm kirîbana adiz dibû. Digot ra bimeşim derkevin. Wê min bê mala bavê min meselen mê herin dêrûnê mala birayê min. Meselen yanî cihek ji min re dixesand em diçûn sîvan. Yanî ekteriyê cara ji xwe me li sîvan diqedand. Em diçûn wê derê meselen em ê mixribê herin heta saet yek didu. Em ê li wê derê ji xwe re bimînin. Ser wê bê tu çi dixwazî? Tu çi dixwazî ji xwe re deyn. Yanî carna min jê re digot min digot ez ergîlê didim digot ergîlê ji nam re bêne. Yanî rastî xweş bû henûn bû. Henûn bû ji ehlê xwe ve, ji hevalê xwe re, ji me re, zarokê xwe re. Yanî destevala ser malê de nedihat. Yanî heskek hîskek patat anîbane wî li her çar zaroka vela kiribane. Ebeden yanî. Xwedê bêhnayî teng bû rastî. Tiştek çêbûbane meselen bêhnayî teng bû. Dixwest zû bi zû vê tiştê ecizbûnê bitefênê yanî mezin nekê. Got xelas di wê kêlîkayî de bitefêne xelas. Got te mewdû girt ji bîra bike. Carekê dî ikrar neke. Hij wilo dikir yanî. Weke dibê henûn bû bi wara, hiniyeta wî hebû bi wara. Bes ino weke dibê wî xwedî dikirin na. Yanî ew weke dibê eleqê xwe ji xwedîkirinê nedanî. Bes yanî textorek bana meselen tiştek bana umûrêya pêk danî. Yanî ewil na, ewil ji xwe yanî heme çi ser wî nabû. Ê piştî yanî kar kir kete nav kar da ji 2011 ve barê xwe hemû da min. Got ku vazê herim yanî ev tiştê hel pêşiya min a. Lê tu nizanî kîja kêlikê ez şehîd dikevim. Çûn destê min a, hatin ne bi destê min a. Wa tê wa zarokê te dewil exdar jî bi te re ye, timî ev ştexaliyayî bû. Dewil exdar bi te re ye, kî werê devê derî tu navegerênî, çi bê, di mal de nebê tê çê kirê û tê ji war ênî. Û tiştê malê heme me pêk danîn weke dibê. Bes teban em jî kê bê şêwirayî min tiştek nedikir. Min jê re telefon dikir min digot va meselen va wilo çêbûye. Min digot ne min ji te re gotiye dewil exdar bi te re ye. Karê xwe bike îşê te karên başqe yê te başqe ye. Mesûliya malê heme dabû min yanî mal bin destê min de bû û ew li karê xwe bû yanî ji te re dibêjim carna siyahî va nedihate malê. Ez lê digerham çend cara wilo yanî sê roja winda bû hinka got şehîd ketiye hinka got bi dest hatiye girtin weke dibê heta me dît Digot keçê şehîd nakevim, şehîd nakevim, netirse, netirse, tiştek ji min nayê. Xwedê destpêkê de diçû heres li vê derê Sêgirka. Her 15 roja şevekê diçû. Hema du car sê cara wilo çû bû her isbû. Dûvre bû her sê roja. Dûvre şevkê li malê, şevkê li herestiyê dikir. Belkî sê heyva, çar heyva ser vê karî ma. Dûvre got hevalê min heme çûne şer qed mal de rûnim. Ha û çû min got bi kêfa xwe. Rastî ewil min giran bû. Ez bêjim ino na min giran bû. Yanî sê zarokê min hebûn wî çaxî. Min got tê çawa yanî min û sê zaroka hêlê û tê herê. Gotî jî tebayî vê qealemê. Û çû. Di cara ewil çû 23 roja nehate malê. Hat heft roj bûn. Wî çaxê îcazeya wilo bûn. 27 roja bi heft rojan malê bûn. Her heftê li malê jî kê bêje teqrîben dîsa kar dikir bi wara. Meselen cebxane ji wara dibir, lojîstîk ji wara dibir. Meselen hineka tiştin kirbane diçû bi wava. Alêtil Me'rûf. Li wê derê şer di wir de bû çû wê derê. Giran bû. Rastî bi min giran bû. Ez bêjim ino kêfa min dihat wallah bi min giran bû. Lê no ez neewdî bûm serê ino dûrî min ketibana. Diçû derdiket yanî rojê sê telefon, çar telefon digiha pênc telefona em bi hev re diştexilîn. Ev beden yanî em dûrî hev neketin ne û şevekê jî. Illa wê cara ku çû bi min giran bû rastî bêjim sê roja ez neraziham. Timî ser qehwê bûm ez wilo sehran dimam. Heta min cewê xwe qebûl kir. Ê min jî got ji tevayî ve qealemê. Xwedê wextê ku dihate malê rastî me ji kêfa re me nema zanîbû em çilo bikin. Wê me derxê meselen wê me bê met'emê, wê me bê sîvan, wê me bê hedîqa, wê min bê mala bavê min, mala birayê min li gund bû me dibire wê derê. Yanî ku mecalayî hebana ji me re texsîr nedikir lê wextê mecalayî neba rastî em dernediketin em malê diman. Xwedê rastî heval me hevalê xwe zêde netayîne malê ino hevalekî wehîd hebû ew gelek yanî ew wîna derdiketin her ka jiyana xwe bi hev re xweş derbas dikir bi çûne gunda derdiketin. Xwedê şerê ê Tilhemîz çû ê Şedadê çû. Ê aliyê tir birakwanê ema bêje ev şerê li vê derê heme tê de bû heta bi Reqayê çû heta Minbicê çû. Yanî şerek nema û nekete tê de. Wextê mecalayî hebane a diştexilî lê carna jê sê ro çar ro rastî me re nediştexilî. Diştexilî digot va em şer de ne. Telefone ji me re veneke heta ji te re vekim. Ji bo dawê telefonê xuya nekê da em zanibin bê em karê xwe bikin. Xwedê carekê ji serê xwe de kete kemînê de a li aliyê Hesekê li ser Trêksê bû hingî avêt ew tenê bû. Hingî derba avêtnê avêtnê de seda bi Trêksê re çêbû hawin avêtnê serî li hasin ket û girêk di serî de çêbû. Me yanî hûn wilo dibêjê birîna wilo bi zêde na. Careke dî jî kê hawin avêtina siyarê xwe siyarê de avêt nigî wî şikest. Nû dibêjê bi sîlah wa birîndar bû na. Hevala dibirin weke dibê wacibê xwe dikirin û tanîne malê û ser jê qut nedikirin. Her carna her roj carna her du roja weke dibê hesebî karê wa jî. Dihatin lê dimeyzandin digot ka tişter lazim e yanî em ji te re pêk bênin û diçû. Cara nigî şikest 15 roja ma nigê xwe ji cebsînê derxist û çû şer. Sebra wî nedihat. Lingî nedikete botê de, şimik li xwe dikir. Digot çilo hevalê min çer de ne û zêd malê bû. Ha yan rastî hiş karê xwe dikir. Û carekê rastî min rast lê kir min got bes yanî zarokê min ji te re dibêjin xalo. Nema hera. Dî çare ji min nebû weke dibê şixulê salekê li malê ma em derketin derve. Got ez ê herim çilo yanî ez dibê mirina min di Qamişlo de bê. Em çûne aliyê Kurdistanê baş. Na kêmî salekê bêje heft heyva heşt heyva em man. Û ji min re got va em zê herim tu tê tê tu nayê tu bi kêfa xwe yî. Ew pêşiya me hat ez mecbûr bûm da xwe. Na na şer nemabû wî çaxî. Ez bê hema wî çaxî şerê milê Efrînê bû. Got zê herim. Hevalê min herine ku dê zê bo are bim. Ew hat beriya min bi du roj sê roja hat û da min jî da xwe ez hatim. Me xanî ji xwe re kirê kir. Hema du roja roja siya derkete Reqayê. Got malê namînim. Tiştekî umûrê min malê pêk neanî got zê herim bikême hevalê xwe. Li gorî hevalî wa jî ki yanî behsê dikir digot çavî nedişkest. Digot şer çêdibû çavî nedişkest û yanî tiştek dima çêbû bana ew li malê ba jêr lê dixist nedisekinî. Yanî mesela digot li sûkê ba li cîkî bana digot cilê min hazir ke vaz hatim. Min digot çi heye digot hazir ke vaz hatim. Min cilî jêr hazir li xwe dikir û çû min digot erê ciwan qey çi çêbûye? Digot hevalê me nêkê çer de nezê herim. Telefona yî ji min re venekin heta ez ji wer lêxim. Li gorî hevalî wa behsê dikirin meselen heval dihatin vê derê digot yanî qebadayê ye çavî naşkê. Xwedê na behsa karê hevalan nedikir malê de. Carna wilo niqibana min û xwe de meselen me digot şer meselen heye û halo. Digo ez jî tevayê hevalê xwe got ez şehîd ketim wê serê te min bilind bê. Yanî rastî min jî weke dibê iqtîna ji min re jî kê çêbû. Min jî min got yanî riya te çilo ye tu jî bi riya xwe re here. Û tu şehîd jî ketî ez jî ji hevalê xwe û hogirê xwe neçêtir im. Ez jî tevayî veqa. Xwedê timî digo digo ez şehîd bikevim tu dev zarokê min neberdê. Zaroka bi xwe bigire. Yanî ev ştixaliya wî ya wehîd bû. Digot zaroka tu nehêlê. Xwedê dinya rojî bû. Em me haziriya xwe fitarê dikir. Cîrana me hat em li devê derî sekinî bû got xalê min ciwan hat. Wilo fec'eten hat bil'adê got dihat ji min re lê dixist. A wê rojê ji min re lê neda. Min got ciwan bil'adê tu ji min re lê dixê tu dibê vazê ême malê. Got hinek karê me li vê derê hebû, karê xwe ji min re negot. Got niha saet çarê esrê giha malê. Got saet duwazdemê derkevin. Saet 12 hevalê wî pê re ştexilîn got em der em ê saet çarê sibehê derkevin. Saet çarê sibehê derket yanî ez û wî ne jî yanî em wê rojê wilo gelkî mebsût bû. Got ez cihê xwe razî me û hevalê min ji min re qenc in. Ema ewel car e behsa karê xwe kir. Got cihê min gelekî xweş e û ez mirtah im. Li ser hepsê disekinî li milê Şedadê. Got ez mirtah im û xweş e cihê min û yanî meraqa min nexwe. Min got yanî niha tu li cem va hebs çiya? Got ebeden çêkineke xurfa min başqe ye û cihê min xweş e. Got saet çarê sibê tê karibê deyl min kê? Min got a. Em ji xwe re yanî diştexilîn heta saet dido. Saet dido raza saet çar min deylê kir. Cilê xwe li xwe kirin û siyarê siwar bû û dinya wilo piçkî sar bû. Ji min re di siyarê de halo kir. Got here hindir û min wilo kir. Heta çû meşiya. Meşiya saet 12:30 min jêr lê xist. Min got gihayî negihayî. Got az giham bes ez raziha min got heta ez bi seh seh min zê ji te lê xim. Got bi Xwedê ez ez neh ji xew rabûm. Got saet got êvarî em ê vîdeo ji bi hev re biştexilin. Saet pênc dîsa ji min re lê xist. Em bi hev re ştalin teqrîben 20 deqa xweş em iştexilîn. Got dor saet deh, duh û nîv em ê vîdeo bi hev re biştexilin. Min got temam. Saet duh û nîv min jêr lê da telefon nebû. Na bes tizbehek da min. Ewlo ji min re avêt. Got ji te re zê çim zê şehîd kevim. Ev tizbeh bere zikra ji te re bin. Min tizbeh lê vegerandin, min got çima ştexaliyê te yê ne xêrê tu ji min re dibêjî? Got dê hema şehîd ketim sûretê min sewama ve bike. Wê serê te min bilind bê. Rabû min dey nekir. Min tizbeh jê re vegerand, raşt tizbeha dîsa ewlo kir destê min de û destê min girt. Got evana zikra ê min ji te re ne. Got ez şehîd ketim ev tizbeh ber cem te bin. Min jî raşt wana min hilandin. Û dihê bi şev min jêr lê xist. Wî çaxî tu nabê şehîd ketibû min nizanîbû. Malbatê şehîd e. Hate piştî yê bi du roja min nizanîbû teban. Min telefonî wî kir, telefona wî girtiye lê diket bes kesî cewab nedida. Heta ez bêjim heta saet siyê sibehê. Min jêr lê dixist kesî cewab neda. Ha dinî rojê ez rabûm saet şeş. Min lê xist dîsa lê dixê û cewab nîne. Wê rojê sax belkî yanî belkî 200 mukaleme min jêr lê xist. Na yanî min bîr nedibir. Yanî nema stewab kir yanî ne ji adeta wî bû meselen derkevê ji min re telîfonê nekê. Rojê sê cara çar digiha pênc cara em bi hev re diştexilîn. Ê min rastî yanî ez bêjim şika min çûn û şehîd ketiye na. Ê min got hepsê de ye. Belkî hat bê girtin. Ya dinî rojê telîfonê xariş textiyê derketin. Reqama hevalkî wî li cem hebû min jêr lê xist. Min got ez dixwazim bi ciwan re biştexlim telîfona yî ji doh de lê dixim min girtiye. Le bikî. Wilo piçkî tewetir pê re çêbû. Got ez ê niha ji qiyadê re bêjim. Min got ez te re diştexlim. Eleqê min ji qiyadê nîne. Got temam pênc deqa ez ê ji te re lêxim. Şolê pênc deqa ji min re lê xist got wê niha ciwan bi te re biştexilî. Ê di navê malbatê şehîda di rê de bûn dihatin da elanayî bikin. Ji min re lê xist got şolê pênc deqa wê ciwan bi te re biştexilî. Ez mam hema pênc deqa neketinê neketinê da û siyara malbatê şehîda hatin. Elana wî kirin. Ê ekîd e zehmet e. Ê yanî rastî min stewab nekir. Ev beden yanî nizam yanî mewqifekî rastî nexweş e. Wextê ji me re gotin ez çûm dinya kedî yanî min bîra her tiştî dibirin û min bîra şehadeta wî nedibir rastî. Xwedê ez soz didim ino Îştixaliyayî ez li erdê naxim. Ez ê zarokê xwe, zarokê min bûn, zarokê wî bûn. Li gorî wî dixwest ez ê we mezin bikim û ez yanî di dinyayê de jî terka zarokê xwe nakim. Heger bi xweşî bê wele ne bi xweşî bê. Yanî heskê ku ez û her çar zarokê xwe em ser nanekî rojê xwe bieyşên ez zarokê xwe xwedî bikim. Ji aliyê xwe ve hevalê şehîd Ciwan wiha behsa hevaltiya xwe ya bi şehîd re kir. Navê min Çekdar e, navê Herekî, navê malbatê jî Luqman e. Ji kevin ve berî rêxistin werê vê derê ez û Şehîd Ciwan hevdu nas dikin. Me hevaltî jî berê daye hevdu. Di milê eskerî de jî wextê dema heval hatin me bi hev re kar kiriye ji 2011 be. Destpêka wênakê de bû hîn yexekê bû. Ez û Şeyh Ciwan em bi hev re bû. Me hevdu ji hingî ve jî dîsa nas dikirin. Di hemla de jî em bi hev re manin. Ez û Şeyh Ciwan. Em qederekê baş in bi hev re manin di hemla de jî û li vê derê jî disiplîna leşkerî de jî em di wir de jî bi hev re bûn. Em li wê derê man. Piştre ez çûme cihekî. El wî cihî pê Hisam bûn û Şehîd Ciwan şehîd ketiye. Şehîd Ciwan Şehîd Ciwan kesayetek cemê hebû rehekî hevaltiyê gelek gelek cemê hebû. Bi hevalê xwe ve girêdayî bû. Dema Şehîd Ciwan ku hevaltî dida însan ji dil û can dida. Û di her derî de jî Yanî berî hevalê xwe dimeşiya. Demê hemla de jî berî her kesî dimeşî, berî hevalê xwe dimeşî û di hevaltiya civakê de jî Şeyh Ciwan rehekî hevaltiyê zêde zêde li ba wî hebû. Di vî milî de girêdayî bû bi hevalê xwe ve zêde zêde. Şeyh Ciwan em ji cezayê bi hev re bûn heta teqrîben em gihana milê Tilmarif û Anakê jî. Em heta wî çaxî jî em di himla de bi hev re bûn. Şêx Ciwan rehekî hevaltiyê pê re bûbû, di şerê xwe de zîrek bû. Yanî çavî nedişikest. Hevalekî zêde zêde bi sîlahê xwe ve girêdayî bû û bi rêxistinê ve zêde hatibû girêdan. Timî tiştê mewqifê me re çêdibûn hem di milê wextê dema şer de bû henek bûn, moral dida. Zêde henek dikirin. Yanî gotinê wilo me re çêbûne mewqif û ken û derketinê me hebûn, çûn û hatinê me yanî munasebek çêbû bazî nav hev re bûn. Yanî çûneke me hebane ka xort ez wî nakê timî bi hev re bûn. Ku derê vana timî ez wî nav hev re bûm. Yanî em wek bira bêhtir me hijav dikir. Yanî kî niha me min dibînê dibê birayê Şehîd Ciwan. Ji ber insanekî ku ne rast bana ez pê ve nedihatime girêdan û ew jî ne min ve nedihate girêdan di milê hevaltiyê de. Yanî ez dema ez dihatime vê derê zarokî wî nakê digotine min digot amo û xalo. Yanî ji vê mestir he ji insan re ji milê hevaltiyê de jê mestir tune. Te insan xwe bibînê xal jî xwe bibînê am jî. Yani di vê milî de jê mestir ez dibêjim tune. Di milekî de girêdana me gelekî gelekî bi hev hebû. Mewqifên me hebûn yani tiştên çêbûn me pişta wî digirtin, tiştên çêdibûn wî pişta min digirtin. Erê rast e pevçûnên çêdibûn, çêbû carekê pevçûnek me re me pişta hevdu girtiye di milê rejîmê de bû. Şeyh Ciwan li wê derê bû. Mire ştexilî. Yanî bi kesê re neştexilî. Gote min got ez asê mame. Min got temam dil ku derê got ez milê rejîmê de me. Ez ketime aliyê milê rejîmê de gund ma gunda de û ez ê werim girtin. Min got di deqa ez li ber te bim. Min ji vir lê daye bi serê xwe bê got ez elmê hevala jî pê bixim. Ez çûme ketime nav rejîmê de min çû araştiyê de bi seyarê û ez derketim. Dane ser pişta me qederekê vêce me henek û kêf dikirin. Vîdeoke me heye me xwe sewirandiye jî. Ew hingî rejîm jî pey me diket xwedî dema me xwe ji we xilas kir me nûka vîdeok ji xwe re da teswîr kirin di milê hatinê de bû. Em dihatin malê de me teswîr ji xwe re da şoxlandin û dema ku em gihan jî xweşka min got ku çi bela te û şey ciwan e hevjîna wî. Min got wela tiştek bû em çûn mişkilek me re çêbû em ketinê de piçek tirsa wê hebû heta em xilas bûn kêf em derketinê. Me ken û moral kir em hatin vê dekê em rûniştin jî qederekê jî me li vir henek jî kirin êdî çûn. Tişta wî herî xweş dema ku henek dikirin dikenî kêfxweş bû timî. Yanî acizbûna wî ne nebû. Timî însanekî moralçî bû, henek dikirin, kêfçî bû yanî wilo kêfa wî dihat timî moral bidê, heneka bikê bi hevalê xwe re yanî destê xwe kar bînê, wa bikenênê. Ev milê wî gelek hebû. Em timî bi hev re bûn. Di kar de em bi hev re bûn, dervî kar em bi hev re bûn. Em dihatin îcaza em bi hev re dihatin. Em bi hev re derdiketin jî ji demê ji îcaza. Pê îcaza me em dihatin ji karê xwe, dihatina malbatê me, ji malbatê em cilê sivîl me li xwe dikirin û em derdiketin. Zikrayetê me em diçûn seyda masiyan bi hev re çûne, em yanî bi roja ser avê mane bi hev re, em derketine em eydê Newroz bi hev re. Yanî hevaltî diha Şeyciwan dema ku digot digot ez însanekî wextê dema ez hevaltiyê didim ez ji dil û can didim. Ez navim însan pişt min re kêrê li min bidê. Yanî mesela demekî ez bikevim, bikevime mişkilekê de însan min bihêlê û herê. Yanî derbê li min nexê min nehêlê di nav vî tiştî de. Ê ev na me dabû hevdu soz. Me sozek soz dabû hevdu. Ino em hevdu nehêl. Em ti carî dûrî hev nekevin. Rastî em dûrî hev neketin heta dema şehîd ket. Nem ji te re got min got ez çûme cihekî berî salek û bêjim heft meha we dera. Ma hevdû dît karekî min çêbû ez çûm. Ez li wê derê mam. Dema ez li wir bûm ez pê hesiyam bûn û şehîd ciwan şehîd ketiye. Min telîfonê malbatê kir. Sersaxiyê ji malbatê re xwest. Min got ji min re bidine xuyakirin çawa ye, got şehîd ketiye. Piştî ez hatim, ez hatim destpêkê malbatê jî. Yanî ez bêjime hevala xebera şehadeta înekê pişkandin bû. Rastî. Ji min re min re tiştekî pişkandin bû. Ji ber ku ez wînakî hezkirina me jev re wek di biraya bû. Bêhtir ji bira me heşev dikir. Yanî birayê wî li vê derê bû, birayê wî ji diya wî bavî bû. Tiştê xwe nedigotine birayê xwe ji diya xwe bavê xwe. Ji min re digotin. Yanî çi ji malê re lazim bû bana digote hevjîna xwe digot waye birayê te ye pê re biaxive. Ma ne birayê min e pê re biaxive. Min re diaxivî tiştek çêbûbana mişkilek çêbûbana ez dihatim berî bû ew werê. Yanî gelekî hezkirina min û înakê zêde zêde bi hev re bû. Şeyciwan rasta çû bes dilê min de neşûye. Hîn sax e. Wa û gotî zaroyê wî jî xort in. Em hêvî ne di wê dinya xwe dî de jî bi kêf bê weke ku me re bi kêf bû em hêvî ne di wê dinyayê de jî bi kêf bê. Yanî ew çûye em jî mê bidine pey. Her ev rêka rastiyê ye yanî. Ev rêke pîroz e ji her kesî re. Ev rê li pêşiya me her kesî ye. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê FM, em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbat Em spasiya malbat û hevalên şehîd li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.